Bilindbûna buhayê dolarî beramber dînarê Iraqî karîgerî li bazarê kirîne, taybetî bazarê xanûberan. Wek xwedan nivîsîngehên xanûberan diyar dikin ku bê buhabûna dînarî beramber dolarî velivîna bazarê wan ya rawestandî. Nûke vê gavê qet'a yê dihatên xwarê. Buhayê dolarî 126 û 27 a bê rasen çûye 140 a. Rasen karîgerî lê kir. Wextê lê kirî qet'a jî sekinîn. Vê gavê şol gelek kêm bûye. Ji ber vî wez'î, wez'a ji ne hindê aram e û vî bihayê dolarî karîgeriyek mezin li sîka erdî kir. Dolar mesela vê bîsta bîsta bî 25 bî halî hazir bîye taqrîben nêzîkî çileka. Yani çavê alemê li hindek acil dir çi hedekî sekinet halî hazir. Sîka me halî hazir ew şib temo nîne. Beynoke çêtir bî. Kirîn û firotin mîna berê li vî bazarî nemaye û li kêmê de ye. Nivîsîngehên xanûberan vê çendê bi ziyan dibînin û sererayî rawestiyana bazarî kiriyên dikanên wan jî bi bilindbûna buhayê dolarî li ser wan girantir bûyne. Rast e, yanî berî dolar jî giran bibît her sûk piçekî rawestayî bû. Ji ber çi? Ji ber wez'ê siyasî. Yanî bi sura am wez'ê Iraqê neyê dirist bû van dimayîka ve van ehdasê li Iraqê peyda bûn. Sûka me piçekî rastayî bû. Wextê dolar jî bilind bûy tesîr ser sûkê kir bes ne wan menteqê avadankirin lê hebît. Karîgeriyeke mezin a li ser bazarê xanûbera û kirîn û firotina parçe zevî ya li Zaxoyê hatî kirinê. Ez şê bêjim te hema teqrîben nemaye. Yani îkcar nemaye. Ji berî ev biryara jî derkevit. New'en ma yani xelkek ev bazarê hessis bibî. Tesîra vî dolarî jî hat ser karîgeriya li ser bazarê hatî kirinê ne bes yê xanûbera li ser hemî bazarê navxweyî hatî kirinê û zêdebarî vê çendê jî ki ev rûke kirêdara karîgeriyeke mezin a barekê giranê ketî ser milêt wan a. û ev bacê xanûbera jî taybetî ev ê ku xelk kirîn firotinê pê dikitin. Nivîsîngehên xanûberan diyar dikin ku bazarê wan bi rewşa siyasî û aboriya navxweyî ve girêdaye. Her demê rewş têk diştin, bazar radiwestit. Her çend ji sala 2014 were ziyanên berdewam vî bazarî keftîne. Lê bi zêdekirina bacê û vê dawiyê giranbûna buhayê dolarî hêşta karîgeriyên xirab li ser bazarê wan kirîne. Re'ed Omer, Kursat News, Zaxo.